دەستپێکێ navê min Avînar Dêrek di dîroka 27 mijdarê meha 11 2024 de bi tevlîhevî û bûyerên ku li Sûriyê derketin destpêkê ku li milê Helebê û Şehba de şerekî rûda li ser vî esasî pêl bi pêl di nava herêmê de ev şer ev êriş belav bûn taybet di milên dagirkeriya dewleta Tirkiye de ku carekê dîtir dixwest zihniyetan xwe yên kevnar desthilatdariya xwe Împaratoriya Osmanî carekê dîtir ku di nava herêmê de bide pêkanîn li ser vî esasî û bersivdayîna vê nakê berxwedana dîrokî a ku hate meşandin di 28 mijdara meha 11 de 2024 de taborek hevalên me yeke jî li ser vî esasî biryar didin ku derbasî parastina xetê bibin, parastina herêmê bibin dê çeperên herî pêş de û taybet bi derbasbûna vî şerî li aliyên min bicê Dêrhafrê, Qereqozaxê, bendava Tişrînê piştî ku wisa belav dibin ser vî esasî di vê dîrokê de ku derbasbûna hevalên me yên yeke jî li vê derê tê çêkirin û li ser vî esasî jî em bêjin ku bi rastî jî di şexsên van hevalan de carekê dîtir ku em bêjin ne cara yekemîn e ku kesayetên bi vî rengî derdikevin pêş di encama giranbûna şer de di encama giranbûna pêvajoyê de û li ser vî esasî bi biryarekî xurt bi tevlîbûnekî xurt bi seknekî xurt û bi pêşengtî û bi fedayîtî ku ev hevalên me yên fedayî ku derbasî van xetên pêş çeperên pêş taybet li min bicê ku carekê dîtir di şexsên van hevalan de dîroka têkoşîna jinê carekê dîtir ku ne cara yekemîn bû ji ber ku beriya vê nakê ku jin xwedî dîrokekî kevnar e lê carekê dîtir dîse jî li ser wê erdê hate îsbatkirin ku bi rengekî wisa bi rengekî fedayî ku hevalê me di nava şerekî giran de ê dagirkeriya dewleta Tirkiye û di heman demê de komên çeteê ku destekdayîna xwe ji dagirkeriya dewleta Tirkiye digirin li ser vî esasî bi giranbûna pêvajoyê giranbûna şer re di heştê meha 12 de gava ku em bêjin hazirtî êrişê li ser nuqteyên hevalan tê kirin di saetê heştê sibihê de di roja heştê meha 12 de û bi amadekariyekî ku heval hazirtî xwe di vê bûyerê de dikin dizanin ku êrişekê werê meşandin piştî ku êriş çê dibe di encama pevçûnê de û berxwedaniya hevalan de û rixmî ku jimarekî pir mezin jî li wê derê nîne tenê çend hevalên jin li wê derê hene li ser vî esasî jî ku dijmin têk diçin çeteyên ku girêdayî dewleta Tirkiye têk diçin paş de dizivirin carekê dîtir destek ji Tirkiye dixwazin piştî vê balafirên dagirkeriya dewleta Tirkiye ji saet heştê sibihê de ku pevçûn çatışma dewam dike hetanî 12 şevê êvarê di 12 şevê de balafirên dagirkeriya dewleta Tirkiye li nuqteyên hevalan didin piştî vê jî rixmî vê lêdanê jî ku heval birîndar jî dibin rixmî vê birîndariya xwe jî dîse jî heval di nava çatişmê de şer dikin û bi birîndariya xwe ya giran jî hetanî rojan dîtirê hetanî ku ber bi esrê saet 4 şûndetir de jî diçe li ser vî esasî beriya vê nekê hevala me tolhildan di encama pevçûnê de giran birîndar dibe rixmî ku giran jî birîndar dibe fermana dewamkirina şer dide ku şer neyê rawistanir rixmî ku heval jê dipirsin jî dibe heval tiştek bûye dibêje tişt nebûye şerê xwe dewam bikin wisa bi vî şeklî dewam dike di heman demê derê hevala me nêrgîz û yek ji hevalên ku anha jiyan jî dike birîndar dibin di encama lêdanê de rixmî wî jî şerekî didine meşandin li ser vî esasî jî hetanî ku cebilxaneyên hevalan diqede
گلین واین داوی دقدرن تنه دو بمبه دی دست هواlan de dimînin. Li ser vî esasî heval pîlan dikin. Di vê pîlanê de ku işte heval çalakiyekî fedayî bikin, heval radestî dijmin nebin û di nav van hevalan de du heval oneriyê xwe dikin ku destpêkê bi bombayê biçin nav çeteya xwe biteqînin. Fakat biryar wisa ku işte ji ber ku bombekê min cebilxanekê me û hejmarekî hevalan jî heye li ser vî esasî biryar tê girtin ku heval hemî bi hevdûre kom bibin û xwe biteqînin. Li ser vî esasî jî rêhevala me axîn, rêhevala me nêrgiz, rêhevala me sema, rêhevala me cudî bi vî şeklî bi eylemekî fedayî wisanê xwe diteqînin ji bona ku radestî dijmin newin kirin. Bi rastî jî yanî pênasekirina vê çalakiya fedayî a ku careke dîtir lê beriya ku heval vê çalakiyê bikin bi çêkirina pîlanekê jî gava ku heval kom dibin ji ber ku bomba hindikin heval jî dibêjin texmîn dikin ku hemî heval şehîd nekevin ji ber ku bombakê me heval wasiyetê xwe dikin di wê derê de dibêjî silavê me yê ku sağ bimîne silavê me ji bona hemî rêhevalên me bikin û şoreşa jinê mezin bikin, şoreşa gelan mezin bikin, xeyalên şehîdan bicî bînin û bi sloganan wisa bi vî şeklî û beriya wê jî bi telefonekî ku bi hevalan re de axivin dibêjî em ketin çemberê de cebilxaneyê me neman ji bo ku em newin radest kirin em çalakiyekî fedayî bi vî rengî dikin û wisanê dengê teqameniyê tê wisa valantî êdî wê çaxîn ji hevalan qut dibe û tê naskirin ku wê çaxê heval wisa bi çalakiyekî fedayî şehîd dikevin. Li ser vî esasî bi rastî jî ku em bêjin di kesayeta va her pênc hevalên me de fermandarê me de ku him şervan bûn him fermandar bûn di nava vê ekîba fedayî de li ser xeta besa û zerîfayan ku ji destpêkê de li beramberî dagirkeriya Osmanî a ku ji destpêkê de her tim di şexsê jinê de jin bi qirkirinê re rû hiştiye di şexsê jinê de civakê me gelê me bi qirkirinê re rû hiştiye di heman demê de di nava tevgera me ya azadiyê de li ser xeta zîlan û bêrîtanan lê kobanê li ser xeta rêvan û arînan li Efrînê jî li ser xeta evêsta û barînan careke dîtir pênc rêhevalên me ê ku bi çalakiyekî fedayî bi vî rengî careke dîtir dane îsbat kirin ku wê ev dijmin ti cara nikaribe jiyana me tarî bike, vîna me tarî bike, heremê me dagir bike, bi berxwedana van jinan, bi pêşengtiya jinan, bi şoreşa jinan, bi stratîjiyan şerê gelê şoreşgerî, berxwedana dîrokî, destaneyên dîrokî ku careke dîtir di şexsê van hevalana de hate nivîsandin ji bona wê jî li ser vî esasî em vê çalakiya dîrokî a ku hate kirin em bi hurmet û bi minnetdarî bejna xwe li beramberî kesayetên wan ditewînin û di şexsê wan de jî tevahî şehîdên ku gihîştine oxira azadiyê di xeta azadiyê de şehîd ketin ji bona hebûna xwe ji bona rometa gelê xwe em wan jî bibîrtînin û em soza tolhildanê didin û em soza pêkanîna xeyalê wan, jiyankirina xeyalê wan di nava jiyana xwe de her tim xeyalê wan, bîranînê wan bidin jiyankirin û xeyalê wan jî bicî bînin û ev jî nameyek bû ji bona dagirkeriyê, ji bona dijminan ku tê careke dîtir jinan êsîr negire, tê careke dîtir jinan kole neke, tê careke dîtir jinan nefroşe, yanî îxane teslîmiyet qebûl nekirin, jiyana bi rûmet, jiyana bi şeref, rêya bi şeref ji xwe re hilbijartin li ser vî esasî bi vê çalakiyê çûne şehadetê. Ser vî esasî jî ev çalakiya fedayî a ku hate kirin kesayetên ku di jiyana xwe de fedayî bin, çalak bin, di şerê xwe de fedayî û çalakin ji ber ku ev heval di jiyanê de jî kesayetên pêşeng, kesayetên fedayî
کسایتن کو برحین خوین ولاد پارێزی او بناسکرنا ناسنامه خوره او بناسکرنا راستیا دجمنی خوره کو براستی جی آغایا فهم کربون جوان جی در ری حوالی ما فرمانداری ما یک ری حوالا ما نرگس و ری حوالا ما طول هلدان ده همان دمه ده ری حوالا ما آخین جی آکو خوشکا ده شهیدان جی بو کو براستی جی حس کرنا خویا ولاد پارێزی حس کرنا خویا کو ده دلی گل و حوالین خواده جی داو آوا کرن ده همان دمه ده ری حوالا ما جوان ری حوالا ما سما کو براستی جی به فداکارتی خواه برپرسیارتی خویا جیانه خودی درکتنا خویا جیانه و ده همان دمه ده ری حوالا ما جودی طول هلدان آکو جی پیکاته عرب بو ری حوالا ما کو براستی جی رخمی کو روشا کو جنا عرب تیده جیان دکه همی زنجیرن کلاتی ایکو قطاند بون ده وارن زانستی ده ایدولوژی ده ریخستنی ده فداکارتی ده کربونه کی کودا و چیکرن اف پیواجو راست فهم کربون لسروی اساسی اف همی حوالن مجی ایکو ده جیان خواده ده حسکرنی خواه حوالتی ده حسکرنی خواه جیان ولاد ده حسکرنی گل خواده ایکو ده هاتن ماسکرن و ده جیان ده جی پیشنگو چالاک بون ده شر ده جی ده چپرین پیش ده جی اف فداکارتی و اف فدایتی اف چالاکی جاره کدیتر هاتا نشانده. لسروی اساسی جی اف نامه مکو جی دجمن را حتانی کو جنین فدایی دوی ولاتی ده هبن حتانی کو گلین فدایی هبه و کسک تجاران کاربه آخما داگر بکه و کسک تجاران کاربه نیزی دست کفتین و شورش همه ببه ایکو بخوین و بدلن هزاران شهید هزاران فدایی گازی و بریندارن و شورشی هاتن چکرن لسروی اساسی ام لسر ریاوان دوباره وکی اکنین پارستان جن سوزا خواه دویره ده نودکن و ام دبیجن جاره کدیتر ده شخص وان حوالنده دیروکا خطا فدایتی جاره کدیتر هاتا نویساندن و به شخص وان حوالن را و سانیجی ام دوام بکن و ام تجارا ده سلاداری کولاتی داگرکری قبول نکن هشمندیا دجمن آکو ایرو تمثیل 5000 سال دکه ده شخص داگرکری دولت ترکیه ده ده شخص چته ویکو هشمندیا خواه یا جبنگه هاویج داعش دیگره و هفکارن داگرکری دولت ترکیه ایکو دخوازن ایریشن بویرنگی بدن مشاندن اف چالاکی فهم کرنا و پیواجوی بو اف چالاکی فهم کرنا و مرحله بو لسر وی اساسی چالاکی کی کو بفکراندن بفهم کرن بزانبون او ببرسفدایی ناش دجمن را و بنامه کو جگل خوره ریکنن جه همی جنان را ریکنن کو تجارا جخوره جیانه کی بیرومد ام قبول نکن